وڵاتیە کیدن یە ji Rojavayê Kurdistanê li Sirbistanê wenda ye. Malbata wî bi riya Rûdawê daxwaz dike her kesê tiştekî li ser kurê wan bizanibe ji wan re bêje wan agadar bike. Ciwanê Rojavayî yan ji Rojavayê Kurdistanê navê wî Hecî Hesen e ji gundê Besta Sûsê yê dêrîka Hemko ye. Ev zêdetirî salek û sê mehen wenda bûye. Dayîka Hecî ji Rûdawê re got kurê wê li Yunanê bi nexweşiyeke derûnî nefsî ketibû. Problemên wî yên nefsî çêbibûn, kesekê ew bixwe re biribû Sirbistanê jî Sirbiya li wir bicihîştiye heta niha tiştekî li ser kurê xwe nizanin. Ez bextê we xwe dime kurgê me ev sal û sê heyve wenda çayê û nefsî pêra çêbe xwe xêrgê xwe ra bihişt wê derê mala û xirakê zungav hêv bo wê kurgê bo wê extiyar û ez extiyar kes tunînê lê bigere ez bextê we xwe dihîn arkaya vekes bona xwedî û pêxember heba hîn xêrgê xêra xwe û pêxember dikin hîn bikure bipirse ka kure çawa çêbî xwe a nefsî pêra çêbe ev sal û sê heyva xudayê û zanû kes zanin خورده عمو بیشتر دو سه سال بسی هیوا وندا خودی سه سال زاویجی بوی کرگیا خودی زانی کی استکریم چند سری بیا و کی استکریم میزان